Roj baş zarokê hêja û delal û xweşik û rindik. Hûn çawa nin? Hûn baş in? We bêriya min kiriye, ê min jî pir pir bêriya we kiriye. Ha zarokê delal, ka îro apê we ji we re çi çîrokê bêje? He? Çîroka rovî û şêr û gur. Her bêjî, ez ê ji we re bêjim zarokên xweşik. Hebû tune bû rehma Xwedê li dê û bavê min we bû. Hebû şêrek li daristanê nexweş ket û nexweşiya wî pir giran û pir dijwar bû. Dê şiya hawar hawara wî di ezmanar derdiket. Heywanê daristanê giş li dora wî bûn, jê re derdikî, dermanekî jê re bivînin. Tenê gur û rovî nehatibû. Gur jî dereng mabû hema ji malê û ecele dike bi revê tê, di ber deriyê mala roviyê re tê. Dinerik rovî li ber deriyê xwe bavo ber siyê nig avê dîsa nig hayê û ji bayê felekê tine. Gur dibê law ma viya ehmeqê çi ye? Sultanê me nexweş ketiye. Pixa pixa viya di xewa şêrînê li ber deriyê xwe. Gur ba dike, Law rovî rovî mala te xirab o. Kuro law dinya xirab bûye, sultanê me nexweş e. Kuro dinya giş bi ser serê wî diqoriyaye, heywanê daristanê, hewar hawarê wî ji êş e. Kuro tu li vê derê yê, ayê te ji bayê felekê tune law. Rovî wa lê dinere û dikene. Gurê feqîr, La welleh hûn bê aqil in, ka kînga hûn ê ji xwe re aqil bigirin. Kuro ev şêr zalim e zalim, bi Xwedê amitiya wî tune. Gira bi ser xwe bi Xwedê kî jî we nahêle. Ê nexweş ket ket, ma çawa bû? Divê gur riya xwe digire û dere. Dere cem şêr, şêr jî dibine re. Heywanê daristanê giş li dora wî ne, hewar hewarê şêr e. Gur jê re dibê, Roj baş şêrê min, çawa ye, tu baş e, tu rehet e, îşelah tu baş bibe. Gur wa li gur, şêr li gur dinere, Hewar, hewar guro ez mirim. Kezeba min peritî, law serê min teqiya, kuro law hawarê jê derdikî, jê dermanekî, law ez mirim law. Şêr wa dora xwe dinere, rovî nabîne. Law a pêjna rovî nabîne, mev rovî bi kud çûye, bi kud çûye, he? Gur ji şêr dibê. Siltanê min, wellehî ez di ber deriyê mala rovî re hatim û min jê re got, li ber deriyê xwe pal dabû nik avêtibû ser nêv hayê wî ji bayê felekê tune bû. Min jê re got kuro law tu li ku yê, siltanê me nexweş e, dinya ser serê wî qoriyaye, heydê. Wele ji min gotiye ez nayêm û biçehem ji vê derê û aqilê we tune ye û şêr zalim e û amdiya şêr tune ye. Şêr wan rî dîn bû. Hewar, hewar û sedhewar rovî bînin ji ser erdê bi ji bin erdê bi divê îro rovî bê vê de ez heq û hesaba pêr bibînim. Hey roviyê xayin! Dibê du çêlîkê şêra dirin, li rovî digerin. Rovî jî zane bavê Hepûnê wê here fesadiya wî bike, ê pêvî wî jê şêr bêje. Şêr jî lê digerin, hema tê işk bi destê rovî digirin. Dibê hey me te girt. Heydê! Hey me te girt yala ecele ey cemşêr! Ê dibê heydê yem şêr. Wî dibin cem şêr. Davê ber nigê şêr. Şêr hemînî pê Hey rovî. Hey roviyê xayin. Lawo min çi kiribû ji te kuro. Tu dibê şêr zalim e. Şêr xayin e kuro law kanî min çi kirî ji te. Rovî lê vedigerîne, Na, na, na! Şêrê min, siltanê min, ez çûbûm ji xwe re textorî min dixwend. Ez çûm Rûsya, ez çûm Ewropa, min got ez ê derdikî, dermanekî. Belkî ji şêrê xwe re bibînim rokê ji roja girtine xweş bikeve. Û a nas hatim bi şêrê min, ez hazir im bê çi ji te lazim e. Şêrwa lê nirî ra tu textor e. Erê şêrê min ez textor im. Ê law ecele were were, law were kezeba min peritî hewarê. Gora birovî hat. Qutîk danî ser dilê şêr. Ji şêr got bîna xwe bibû bîn, şêr bîna xwe birû anî. Rovî serê xwe ejand. Siltanê min, tu çavê xwe digirî, tu kesî nabînî ne? Werê! Hepî dima. Got siltanê min, tu guhê xwe digirî, deng nayê te ne? Werê lawo wela va tu zane. Hepkî dijiya ma. Got siltanê min, bo ba di pozê te re nasekine derûtê ne? Werê. Got şêrê min, tu dilsorî bûyî û diran di devê te de bûne hestî û min dermanê te dî. Ez pişkî zehmet e. Şêr jê re got, Law hawarê kuro dermanê min çi be, ser erdê, bin erdê, ez ê bînim ka çî dermanê me. Got şêrê min, dermanê te kaboka çonga bavê Hebûnê ye. Divê tu nigê wî bişkînî û kaboka wî derxînî û tu bişewitînî û xwe bi ser de Bira ew dûmana di poz û devê te keve ji bo her li ser mejiyê te înşellah tê rehet bibi. Dibê hema şêr va kir di şêra law şêro law bavê hepûnê bavên erdê. Wela got her du şêra bavê hepûnê avêtin erdê got tereq li gêwî şikenandin kaboka li gêwî derxistin. Rovî çû mala xwe, ber deriyê xwe dîsa pal da. Heywanat jî herkê çûn malê xwe. Divê bavê hepûnê ji wê ditê, gur ji wê ditê, ser sê niga dikule. Rovî keniye. Gro law gro, ji te got ehmeqê, te got na. Gro wele te ehmeqê, ji te nego şêr zalim e. Te dî çi bi serê te kir he? De îja ê wilo ê ku fesadiya me ro bike, te çû fesadiya min girt te peyvê min jêr gotin. Bine pê çi bi serê te hat? De her tu gîha heqê xwe. Îja li vê de zarokên delal çîroka me bi dawî dibe. Her însanek gi here Fesadiya hevalê xwe bike ya gelaciya wî bike ya peyvê hevalkê xwe bibe ji hevalekî re ne baş e ha taliyê ê wek bavê Hepûnê lê bibe. De baş li vê de çîroka mi li diyara rehme li dê û bavê guhdara. Xatirê wan.